Belê temaşevanê hêja bo geşkirina mijarên borî aniha li gel me ye rojnamevan û siyasetmedar Feyad Osman ji Almanya. Birêz Feyad tu bi xêra TV bultenê destpêkê de dixwazim ji te pirs kim berxwedana Kobanî û hevkariya Kurdî ya ku li wir diqewime wê ta kînga be ma ev yek bi hebûna DAIŞ'ê de girêdaye? Belê zor spas bo hevpeyvîna we li gel min, pirsa we û serkeftin ji kar we re dixwazim, xebatkarê we re zor spas memnûn. Ew ew şervanên YPG berxwedanên bê westan dikin li ber xwe didin û hinekî rûmet û kerameta Kurdî diparêzin. Lê ew şerê li Kobanê em bêjin çawa berdewam e, nêrina min, nêrina kesên şîrove dikin, temaşe dikin ta niha. Wê berdewam be û mere nizane ta kengî bendewam be. Hîn mumkîne zêdetir berxwe bide û dirêjî bide û gelek mumkîne zerarên giran jî vego weza rewş xeter e û tehlûke ye û di bin xetere dimeşe tevlî hev e girêdayî bi hêzên derdorê re. Belê birêz Feyad helwesta Amerîka îro derbarê alîkariyên Kurdan li Kobanî hatiye guhertin û ew dibêje ku dive Kurd dest ji Esed berdin da ku em bi bi rûbirûkirina DAIŞ'ê de berdewam bin. Gelo ew nîşana kîjan aliyê dike? Ew demê demê Amerîka dibêje ême em alîkariya PYD nakin, ewa di wa pirsa de merekanên pirsê bêje êne heya niha kengî Amerîka alîkariya PYD kiriye ya jî alîkariya YPG kiriye. Amerîka ta niha ew alîkarî nekiriye. Amerîka ne Aşiqê çavên Kurda ye û ne aşiqên ew miletê li herêmê ye jî ta niha xizmet nekirî bo miletek mafê xwe bisîne û serbixwe be û bibe rizgariya xwe. Amerîka li dû mesleheta xwe yê netewî, mesleheta xwe yê aborî û siyaseta xwe dimeşîne û karê xwe dike. Ji Amerîka re muhim e ew şera berdewam be, ne DAIŞ bişkîne, Ne DAIŞ bişkîne û ne DAIŞ'ê xort bike. Dixwaze mesleheta xwe biparêze, dêlê wa şera berdewam e, DAIŞ li meydanê bibe bo karê xwe pêk bîne weke aleteke bo karê xwe û siyaseta xwe pêk bîne û naxwaze DAIŞ'ê xort bibe ginekî di bin desthilatê de derkeve, bin kontrolê derkeve, dixwaze ew rewşe di bin herêmê de û karê xwe û siyaseta xwe berdewam bike. Lê ew tiştê din yanî ta niha ti îspat ti îspat min nedîtiye yanî dibêjin eger PYD jî YPG bi nîzamê re kar dike jî bi re kar dike tişta niha ew axaftin tê gotin lê ta niha ti tiştê re rastî ber çav min nehatiye ber çavê min. Belê birêz Feyad Tirkiye bi awayekî aşkere doza rakirina navê Cebhetun Nusra ji lîsteya terorê ya Amerîkî dike. Ev tê çi wateyê û tu dizanî jî Cebhetun Nusra bi aliyên Qaîdê an terorist ve hatiye girêdan? Mesela Sûriyê bi giştî girêdayî bi hêzên quwetên dewletên dirawse cîran. Û eger gi Siûdiyê, Qeter, Urdun, Iraq, Îran, Tirkiye. Tirkiye bi taybet roleke sereke dilîzê li Sûriyê. Roleke gelekî sereke dilîzê. Mesela heta ew axaftina ragihandina Amerîka derbarî Alîkariya PYD li Kobanê ye jî berdewam bike. Hewa jî rola Tirkiyê dide, tesîra Tirkiyê dide. Hewa Tirkiye dext dext dike ku rola xwe berdewam bilîze li li mesela Sûriyê û hez dike li beremberî welatên Rojava, li beremberî siyaseta Amerîkê îspat bike ku ku rêxistina Cebhet Nesre ne teror e, ne tundraw e, ne hişk e, ne dixwaze bi wan uslûbî bi wan ne qenaetê bike ku navê terorê ser wan rake bihêle ji ber ku piraniya Îxwan el Mislimîn, piraniya kesên çekdar yê ber bi biraderên Misliman cihê xwe digirin di nav eniya ew Cebhet Nesre de. Bi wan şîweyî dixwaze rola xwe bilîze û ez bawer dikim heya niha li welatên derewse hinekî Wekî munafese munafeseke mezin heye navbera Tirkiye û Îranê. Îran rola xwe dilîze dixwaze nifûsa xwe berfere bike û Tirkiye jî berfere dike dixwaze bi riya Cebhete Nesre hinekî tesîrê xwe li Sûriyê îspat bike bibe ser erdilwaqiyan. Belê, belê birêz Feyad em derkevin mijareke siyasî û dixwazim ji te pirs bikim destpêkê de tu çawa li pêşeroja rêkeftina Duhokê dinêrî û civînên Enekese û tev deme? Gelo wê bi ser kevin an wê wek ê Hewlêrê têk biçin? Ewa bi daxewa eger ême em li ser mesela nimûneyê derbas bine Hewlêr yek û du hinekî na em em bi hêvî ne bi ser keve. Begû em gelekî memnûn bûn, em kêfxweş bûn rewşenbîrên Kurd, zanayên Kurd gi hinekî mesela Kobanê, şerê Kobanê hîşt gi ev peymana bê îmzekirin navbera ew du hêzên sereke. ENKS û TEV-DEMê de. Lê bi daxewa ta tecribeyên ta niha demê ku diçûn Hewlêrê îmze dikin razî dibin. Vedigerin cihê xwe tu tu xal nayê îmze kirin. Me got heya dikin serkêşe. Ji ber çi? Ji ber ku meseleyên kurdî, hêzên kurdî, partiyên kurdî ne bi serê xwe ne. Ewna nikarin bi serê xwe qerara biryara bidin. Her eger her partiyek kurdî yani sekreterekî partiyek kurdî demê dixwaz yani mucamele dike, mufawdar dike, diyalogê dike nikane bi serê xwe yani biryare bide. Hemû girêdayî ne bi hêzên ya ya Qendîl e, ya Hewlêr e, ya Silêmanî ye. Ewa yani mesela qediya kurdî, mesela me kurdî li Rojava me'el esef bi daxwa ne bi serê xwe ye. Dest dest di nav de ne nahînin ême bigihîn hev de. Yani em hêvî dikin, em hêvî dikin bibe biçe serî. Belê birêz Feyad Gor ku min ji te fêm kirî aliyên Kurdî, tevgera Kurdî li Sûriyê bi aliyên Kurdistanî ve girêdaye û ji vê derê ez dixwazim tiştekî din ji te pirs kim. Rexne li her du aliyan tê kirin ji hêla civaka Kurdî de û ji hêla siyasetmedaran de û li gorî şopandina te tu kîjan alî rexne dikî? Ez ez rexne dikim ji ber ku heya niha xîlafatê wan pirsgirêk li ser kursiyan e, li hev nakin li ser biryara û miletê me şerpeze dibe, birçî dibe, hesar heye, birçîbûn heye, derman nîye, îlac nîye û li ser sînora di birçîbûnê de tala hatî talankirin, xwedî tê hilweşandin, ewna jî niha li cihê rehet germ Pirsgirêka li ser li ser kursiya danûstanê dikin, li ser menasiba danûstanê dikin. Ewa eybeke şermeke mezin e. Demê eger dibêjin her partiyek kurdî hemû dibêjin. Dawî dibêjin ême ji destpêkê de em ji bo miletê kurd kar dikin, xebatê dikin. Bernameca wan a siyasî hemû wek hev diye. Tu xîlafet kûr tune navbera bernameca wan siyasî de. Dibêje em ji bo şe'b kurdî, ji bo miletê kurd kar xebatê dikin. Bes heqîqet karê heta niha ewna dikin heya niha nakeve bin xizmeta miletê kurd. Miletê Kurd ji we çû der yanî ewa bo meslehetê xwe yê şexsî û hizbetî kar dikin. Eger yanî pêwîst e ki li carna carna çend deqîqa li li qedera miletê Kurd temaşe bikin. Yanî çawa tî serê serê qedera miletê Kurd li li Rojava, li Kobanê, li Efrînê hesarek dûr dûr û dirêj fera ye çend sal e li derdora Efrînê jî. Belê birêz Feyad ez dixwazim tiştekî din ji te nas bikim. Birêz Feyad lêvegera siyasî ya ENKS dest pê kir û tê de danzdeh kes beşdar bûn lê Nûnerên Kobanê, nûnerên Efrînê û nûnerên Reqayê tê de ne beşdar bûn û ev yek bû cihê şermezadiyê û cihê nerazîbûnê ji wan kesan ve. Tu çawa vê yekê dixwînî? Ew rexneyek hatine kirin, rexne cihê xwe de ne, yanî eybeke, şermeke mezin e demê ku merceyê siyasî bê avakirin pêwîst e kesên muhteref, kesên xwedî xibret, xwedî akademîsyen, zana, xwedî tecrîbe, Ne serokên partiyên hizbî herin dîsa wa cihê re îhtîlal bikin, dagir bikin ji bo şexsê xwe re. Pêwîst e ew komîteyên li herêmê, komîteyên eger Efrîn û Kobanê, Cezîr çî de ewana ê di kar dikin, ê di nav mileta de ne. Ew gerek cihê xwe bigirin. Kesên me zana hene, akademî hene, camî hene, xwedî xibret hene. Ewa niha min lîste li pêşa min e, 12 kes li her terefa de hemû hemû serokên û sekreterên partiyên siyasî, partiyên kurdî ne. Eyb e, şerm e, bila ewa Çel pêncî sal in yanî demêk part demêk di çarçewa demokratîk demokratî de partî sekreterî partî yanî şaşbûnek kir, xeletî kir ji li gorî prensîpên demokratî îstîfa xwe dide. Dibê el mala xwe de bila rê dim hinek din bila baştir baştir xebatê dike. Ev na bûne istorê yanî ewa çel sal 50 sal daimen yek sekreter her wiha dimîne heya em dimînin xweş. Wiha nabe ewa. Wiha nabe yanî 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 eger çend sal cihê xwe rûnişîn em era xwe zirarê dikin. Wîstê rê bidin kesên din, kesên muhterem, kesên xebîr, kesên kamil xizmet, bi rastî xizmetê miletê xwe bikin. Belê birêz Feyad. Eybeke mezin e, eybeke mezin e ew eger komîteyên derve ê li herêmî hene li Efrînê Kobanê wana ji kar dûr bixin û bi xwe bi xwe seytere kin li ser hemû ew kursiya tenê beş kirin navbera 12 kesa de. Belê gelek spas rojnamevan û siyasetmedar Feyad Osman ji Almanya ku tu li gel me bûyî gelek spas bo beşdariya we.